Şîrê şêr di eyarê şêr de şêrgele hebûn şêrgele. Çi mê çi nêr li berparên agirî kitek dînemêr li zawroşan kurî kurroj û sîngele. Helbestvanê Kurd Arjen Arî piştî ku 8 sal di ser koça wî ya dawî de derbas bûye jî hem li ser gora xwe hem jî li ser medya civakî bi hezkirin û bêrî hat bibîranîn. Malbat û dostên Arjen Arî ji ber pandemiyê ji hev cuda serdana gora wî kirin û bibîranîn. Nivîskar Şêxmûs Dîken ku Arjen Arî wek helbestvanê arîstokrat yê Kurd pênase dike, hezkirin û bêriya xwe li ser gora wî bi lêv kir û anî ziman ku Arjen Arî bi helbest û berhemê ku hiştiye dê her tim bi hezkirin bê bibîranîn. Biz Arjenî o muhteşem güzel Kürt dilinin, Kürtçenin, Kurmancinin ruhuna vakfeden Em Arjen Arî wek helbestvanekî ku wî zimanî xweş û şîrîn, zimanê kurdî, kurmancî di hest û boçûnên xwe de hezm kiriye û di risteyên xwe de wan pêkhateyan di armoniya helbestê de hûnandiye bi bîr tînin. Min wî wek arîstokrat Arjen Arî bi nav dikir û li gel min her wisa ye. Yanî ji gotinên kurdî hûnandineke mucizevî peyda dikir ku şiyanên serdest dikarin wan tiştan bikin. Hezkiriyên Arjen Arî balê kişandin ku di serdemeke dê berhemên gelek baş li wêje û çanda kurdî zêde bikire de koça dawî kir. Lê divê her bi berhem û afirênêriya xwe em Arjen Arî bi bîr bînin. Nivîskarê Kurd Lal Laleşê anî ziman ku Arjen Arî ji wan kesa bû ku wêjeya miletekî ber bi asteke nû û zêdetir ve dibir û wek Mihemed Uzun ew jî di demeke bêwext de ji nav me koç kir. Lal Laleş da zanî ku divê em nirxên xwe yên wiha her bi bîr bînin. Gelek kar û barên baş ji bo hevkarî û tifaqa di navbera nivîskaran de li dar dixist. Bi taybet jî Arjen demeke dirêj bûbû pireyek di navbera Başûr û Bakur de. Gelek caran hewl dida ku nivîskarên Başûr werin li Amedê û li bajarên dinê fikr û ramanên xwe pêşkêş bikin, berhemên xwe bixwînin û hin deman jî didibû navbeynkar da ku nivîskar ji vir biçin Dihokê, Silêmaniyê û Hewlêrê li wê dera berhemên xwe bixwînin. Arjen Arî di sala 1956 an de li Mêrdînê ji dayik bûye û di siyê cotmeha 2012 de jî ji ber nexweşîna pençeşêrê li Diyarbekirê koça xwe ya dawî kir. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir. Heya gornê te tu hesretî, bo her dilî bereketî, gelek şa bûn bi navê te, ji min re hê jî aqîbetî.